Feryaz Bekir Hevseroka Desteya Diravî ya Malê Herêma Firatê. Ji xwe niha jî em di meha didiyan de çend rojên pêş me rojên tarî ne 15 Şibatê li pêş me ye. Ew jî rojên me hana rastî jî ku di vê rojê de bi taybet dewleta Tirk û gelek dewletên navnetewî bi hev re komployek li serê seroketî Rêberê gelê Kurd hanîn ku ta gelê Kurd yê ku bi hezaran salan e berê qir biryara qirkirina wan dane ku wan qirkirin bikin di şexsê seroketî de. Lê rastî jî ew felsefaya ku ji me re hatiye pêşkêşkirin ew fikir û rastî jî em bi fikrê ku em li ser hatiye perwerdekirin wekî gelê Kurd ew fikra di me de hebû û me bawer kir û ji xwe seroketî jî Ji me re wekî gelê Kurd got ino ez fîzîkî di nava zîndanê de me lê bi rastî jî fikra min, felsefa min ew di nava civakê de wê ew ya jî hêdî sîstema civakê, hêdî rêxistkirina di nava civakê de bide çêkirin. Rastî jî bingehekî esasî. Belkî niha got xaniyê kêliyekî jî ê tewrî zehmet çi ye? Got esas deynî. Ê me wekî gelê Kurd esasê me hebû. Esas berê seroketî ji me re daniye û bêlî kiriye. Fe ji bo wê lêkirin bi me qolaytir bû yanî. Fe ji bo wê jî em bêjin me dikaribû rastî jî gavên mezin, gavên mezintir jî hêdî bavîtana. Got rastî jî gavên ti gavên ku wanî hema ji bo şê hatine avîtin tune ne. Ti kar û xebatên ku di asta Bakur Rojhilatê Sûrî yan bi taybet li herêmên me ku hatî kirin ne bê textêtin, ne bê tevdîr in. Berê bingehekî xwe yî esasî heye, bingehekî xwe yî dîrokî heye wekî mîras di nav lepê me de. Fehîdî wekî gelê Kurd di taybet jî di nav de jin ku hêdî me kanibû lêkolîn di nav wê mîrasê de bikira, hîn bîtir xwe li ser wê mîrasî bida perwerdekirin, xwe xurttir bikira. Di dîrokê de rola me wekî jin çi bû, di civakê de gerek ez bi çi rengî bim. Li hêdî li vê derê meselen me hat xwe da perwerdekirin û hêdî hêdî jî di 2011 de ku bihara gelan nêv lê hat kirin teben ku ji Tûnisê de dest pê kir piştra Misir û li Sûriyê jî dest pê kir. Di vê derê de di nava wa biharan de yan di nava wa şoreşan bi xwe bi giştî de jin di nav de hebû. Yanî em her tim vê gotinê xwe dikin jin di nav de hebû lê ne gotine bû. Lê jinê ji bo xwe, ji bo jin, ji bo nasnameyê jin tiştek pêşkêş nekir. Di wa şoreş, di wa çalakiyên xwe de belkî her tiştên bi giştî dixwastin. Lê li vê derê li Bakur Rojhilatê Sûriyê taybet em bêjin di nava şoreşa 19 Tîrmehê ya ku çirûska xwe yekemîn ji bajarê Kobanê dest pê kir ku destpêkê jinê behsa azadiya jin kir, behsa wekheviyê di nava civakê de kir, behsa mafê xwe di her milî de, di qadên eskerî de, di qadên siyasî de, di qadên birdozî de, di qadên avborî de, di cihên biryarê de behsa xwe kir. Hevseroketî de behsa xwe kir. Fe ji bo wê jî rastî jî tiştên ku tu bixwazî bi daxwaz û bi îsrar helbet jî wê tê bigihîkî jî. Fe ji bo wê meselen tevahî dinya çavên xwe li vê tecrîbeyê bûn. Em dibêjin belkî niha bi gotin em behs dikin, bi gotin em wek wa qoleyê bi ser re derbas bin. Lê tiştên ku hatî jiyankirin ne bi qoleyê tê jiyankirin. Teban di vê derê de jî em bibêjin her tim jî di nava vê sîstemê de, di nava rêveberiya xweser de her tim jin jî me got jî di nava şoreşê de behsa gelek tiştên xwe ye sereke xetên xwe yê wekû jin ku werin parastin di behsa wê di şoreşê de kir û ji bo vê jî şoreş hat lidarxistin. Rastî jî di hintir saziyan de dikaribû cihê xwe bigirta. Di nava dewletan bi giştî de belkî wekî muwezefek di hindir saziyê de kar dike lê di nava rêveberiya xweser de di cihên biryarê de ji komînê de dest bigire û heta di digihê jî cihên biryarê jin tê de ye ne tenê wekû şikil jina ku bi fikir û felsefeyê seroketî hatiye perwerdekirin bi bi rastî jî xwe tenzîm dike bi vî fikirî û li kêlek wê jî em bêjin wekî hereketên jin ku tensîqa xwe di nava bi riya desteya jin re di nava saziyan de heye ku hîn bêtir jin tê perwerdekirin, hîn jin bêtir li ser xwe wekû kesayet lêkolîn dike, wekû jin çawa xwe di nava rêveberiyê de xwe birêxistin bike va li ser tê perwerdekirin. Pê ji bo wê jî rastî jî em dikarin bibêjin rola xwe dilîze û wekî tê xwestin jî dilîze lê hîn jî di werqas cihên ku giştîkî werqas berxwedanî ku hatî kirin ew qas saziyên jin. Hîn jî di nava civakê de meselen gelek jinên ku rastî şidetê bi rojane tên û ji xwe îhsaiyatê di vê dawiyê de îhsaiyatên şidetê, îhsaiyatên xwekuştinê, îhsaiyatên hewldanên xwekuştinê hîn jî di nava civakê de berdewam e. Teben va jî pirsgirêka xwe ji kurd da dest pê dike, pirsgirêka hişmendiyê, pirsgirêka zihniyeta zikûrî ku rastî jî ew jî li kêlek dijmin dijminek e ji bo jinê ku naxwaze jin pêş bikeve, naxwaze jin careke din xwe û civakê bi rê ve bibe. Taban em dinêrin ino her ku destkeftiyên jin zêdetir dibin, her ku gelê Bakur û Rojhilatê Sûrî li ser lingê xwe disekine, ew jî dewleta Tirk bêtir hîn komplo yan tecrîdê li ser seroketî bêtir girantir dike û çixwe ino wextê ku girantir dike jî dixwaze vî gelî jê re bêje ino hedê te vê derê hêdî bes e gavên gerek gavan tu navê jî di dinyayê de jî tu neyê naskirin. Dawa mafê Kurdan neyê kirin, dawa rêveberiya xweser ku gerek e em bêjin fermî bibe di dinyayê de hêdî neyê kirin. Ji bo wê jî her tim jî tecrîdê li ser seroketî girantir dike. Belkî her tim me digot rêberê gelê Kurd, belkî me di axaftina xwe de jî behsa seroketî kir, me got rêberê gelê Kurd e. Lê netewên ku di nava vê proje de bi me re Nav lê dikin ino rêberê netewî vê nêvî jî lê dikin. Rastî jî em bêjin ew felsefeyê seroketî ne tenê milkê gelê Kurd ma, ne tenê milkê me wekî Kurd şexsî ma, milkê xwe cîhanî bû. Pirtûkên xwe gihîştin astê ku di zanîngehên dinyayê de jî tên xwendin. Di nava her şagirtekî de di dinyayê de jî û teva me de jî rojane em li ser wî fikrî xwe perwerde dikin. Rojane em lêkolînên xwe di nav parêznameyên seroketî de dikin ku ta em em çareseriyekê ji bo pirsgirêka Rojhilata Navîn ku hêdî herî dawî seroketî behsa vê dikin û pirsgirêka Rojhilata Navîn gerek were çareserkirin. Fe di vê derê de jî wekî şagirtên seroketî em li vê derê her tim di nava lêkolînan de ne. Tevan me got jî em dide naskirin û çend rojên li pêş me, rojên tarî ne, panzdeh Sibatê li pêş me. Helbet jî wê di tevahî dinyayê de wê çalakî werin lidarxistin. Çalaktî çalakiyên ku biryara azadiya seroketî di wa çalakiyan de were dayîn û di asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî bi taybet di bajarê Kobanê de wê çalakî werin lidarxistin. Teban me got jî wekî jin mîrasekî me heye. Mîrasên me ku em li ser tên perwerdekirin û li xwe ser didin avakirin ku di nava rêvebertiyê de ku destpêkê seroketî dibêje jina azad civak azad e. Demê ku jin azad be helbet jî wê civak azad be. Behsa aboriya jin dike, behsa çawa merî wekû civak, wekû jin jî komînal jiyan bike di jiyana xwe bi giştî de ne tenê di jiyana rêvebertiyê de ne tenê di jiyana îdarî û muesesatî de di vê derê de me bi giştî di jiyanê de gerek jiyaneke komînal be jin di her qadê de xwe bibîne di her qadê de cî bigire û niha jî li vê derê jî em binêrin di nava projeya netewa demokratîk di nava rêveberiya xweser de rastî jî her cîhetên ku di nava civakê de bi taybet milên aborî Milên malî di nav civakê de dihat binavkirin û naskirin ku mêr tenê dikare vî karî bike, mêr tenê dikare birêve bibe. Lê niha di nava rêveberiyê xweser de hevseroketî, sîstema hevseroketî ku jin jî di her beşî de xwe birêve dibe, di her beşî jî birêve dibe.